Evê dadgehkirina eşkere û berdewamiya wê bi taybetî jî ku demê dibêhe da qonax qonax berpirsên hikûmeta Sûriyê yên rejêma beriya ji navçî dê bihêne dadgehkirin weke hikûmeta veguhêz êmaja pê dike ez ê digel Doktor Mahir Temran pisporê yasayî û siyasî ku payekê rasta xwe dê Şamê digel me de bû dibeheskîn. Doktor gelek spas ku hîn digel me de ne. Ez çêm bêjim boçî li destpêkê dadgehkirin ji Atif Necîbî dest pê kir bû? Silav ji bo we û ji temaşevanên Kurdistan 24 re. Îro di rastiyê de îro gelê Sûriyê gelekî kêfxweş bû. Qonaxeke gelekî giring bû di dîroka şoreşa Sûriyê de ew jî dadgehkirina berpirsên rejîma tawankar ya rejîma jinavçûyî ya Esed beriya niha yekem rûniştina dadgehkirina eşkere ya Tawankar Atif Necîb bi dawî bû ji bo dehê meha bê jî hate lipaşxistin. Wek hûn dizanin van berpirsan gelek tawan dijî xelkê Sûriyê û gelê Sûriyê kirine. Herwiha Beşar El Esed û Mahir El Esed jî ew jî hatine dadgehkirin ji ew rasta ew ne amade bûn lê bê amadebûna wan dadgeh bi rê çû. Ew jî bi amadebûna bi amadebûna Hesan Eturba ku dozgerê giştî yê Sûriyê ew jî li wê de amade bû. Wek hûn dizanin dadgeha wan ji bo dehê meha Gulanê ya bê hate li paşxistin. Atif Necîb jî Ew jî dadgehayî ji bo heman mehê ji bo 15 rojê din hate li paşxistin. Dozgerê dozgerê yan jî em karin bêjin dozgerê vê vê dadgehê ew tohmetên arasayê wan hate kirin ku tawanên dijî mirovatiyê li dijî xelkê Sûriyê hate kirin wek dizanin Atif Netîf Atif Necîb di 31ê meha kanûna duwem ya sala 2025 hate girtin. Gelek vî Atif Necîb çi kiriye? Ez karim bibêjim gelek tawan dijî xelkê Der'ayê parêzgeha Der'ayê kiriye. Ew zarokên Der'ayê ew ê ku parêzgeha ku Şoreşa Sûriyê jê dest pê kir, dadgeha tawankariya çarem îro yekem civîna eşkere ya Atif Necîb dest pê kir. Ne tenê Atif Necîb hejmareke berpirsên din jî ev ya tiştek pêngaveke geleke giring û sembolîk bû ji bo ji bo qurbaniyan û kes û karên qurbaniyan. Wek desteya dadperweriya veguhêz El-Edala El-Întîqaliyê jî Ev pêngav bi pêngaveke giring û qonaxeke nû di nava Sûriya nû de bi nav kir ji ber ku van kesan binpêkirinên gelekî mezin derheqê xelkê Sûriyê û gelê Sûriyê de di serdema derbasbûyî de kirine divê hemû rastî di riya dadgeh û dam û dezgehên yasayî de werin eşkirkirin. Wek ku dizanin ew kurê xaleta Beşar El Esed e bû. Bi destê rastê yê Beşar El Esed li Der'ayê dihate naskirin. Gelek tawan li wê parêzgehê ne kirin. Ne nûkê zarokên Der'ayê rakirine. Ev Atif Necîb tawanên gelekî mezin û hov derheqê derheqê wan xelkê sivîl yên sivîl yê Der'ayê kiriye. 24 tohmet araseyî Atif Necîb hatin kirin. Dibe ku di çend di çend mehên bê de bê sizakirin. Baş e. Babetê dadgehkirina Atif Necîbî ku digel wî jî de serokê berê yê rejîma ji navçûya Sûriyê Beşar Esed û Mahir Esed jî êdî bi xiyabî ew jî hatine dadgehkirin. Lê diyar e jî ew ne di nava Sûriyê de ne. Bi xiyabî dadgehkirin ji bo qonaxê dibihêt. Hikûmeta veguhêz taybetî jî aliyê dadweriyê Sûriyê hemahengî digel aliyê navdewletî piştî eger biryareke dadgehê derket dê çi bit? Yan jî pêtiviye çi bête kirin ji aliyê siyasî yasayî ve? Wê dadgeh hemû hemû ew berpirsên ku tawan kirine bêne dadgehkirin ji ber ku binpêkirin derheqê gelê Sûriyê kirine û ew ê ku bê girtin. Wê eşkere dadgehayî bê kirin lê ew ê ku reviyane yan jî heta niha wê evana jî dadgeha wan xiyabî bê kirin û wê wê derheqê derheqê wan jî ew sizayan bêne eşkerekirin. Dibe ku Sûriye ji Interpol yan jî ji Dadgeha Tawanên Navdewletî wan bixwaze. Wek ku dizanin heft kes hatine dadgehkirin ku tawan derheqê xelkê Sûriyê de kirin li li Amerîka, li Almanya, li li gelek welatê din hemû hatine dadgehkirin û herî herî giring ji wan jî Semîr Şêx ew jî ku rêveberê zindana Edra bû ew jî li Amerîka hatine dadgehkirin. Em spasiya wan hemû Dam û dezgehên yasayî yên navdewletî ku ku bi rastî karekî baş di vê derbarê dikin û û wan kesayetiyan dadgeh dikin. Ev yek jî pêngaveke dîrokî ye ji bo şoreşa Sûriyê. Lê em dikarin behsa wê yekê jî bikin ku pirsgirêkeke yasayî heye ew jî di vê rewşa niha de pirsa dadperweriya Veguhêz heta niha jî yasayeke yasayeke ji bo dadgeha dadperweriya veguhêz Edala Întîqaliye li nava Sûriyê nîne û pêwîst e ev yeke were bê kirin were yasayî were kirin. Ez karim bêjim dadperweriya dadperweriya veguhêz niha hêdî hêdî pêş dikeve lê ne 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 pêngaveke baş e. Yanî qonaxeke ji belgehkirinê belgehkirinê dest pê kiriye niha jî dikeve nav dam û dezgehên yasayî de ev jî bi rastî pêşketineke baş e lê heta niha ev pêşketin dest sînordar kiriye. Pêwîst e karekî cidî ji bo vê yekê were kirin. Hemû kesên ew ê kota wan kirin bêne girtin, bi dûvçûn li dû wan were kirin, dosyê wan hemû jî werin kirin. Atif, wek hûn dizanin Atif Necîb yekem kes bû ku li dijî şoreşa Sûriyê bû, li Der'a tawanên gelekî mezin derheqî xelkê sivîl taybet zarokan kirin. Îro tiştekî baş e û ew yekem kes e ku Doktor, wê were yani li dî dadgehkirin. zanyariyên we heye ji aliyê yasayî ve ez behs dikim. Dadgehkirin tenê doseyên salên şoreşê dê li xwe bigirin ji bo dadgehkirina kesên tawanbar û berpirsên rejîma ji navçûyî. Yan jî pêşbîne vegeriyanek ji bo wan tawanan jî hebit evên beriya şoreşê. Bo nimûne eger behsa deverên Kurdî bikim, Hems û Hemayê bikim li dema serhildana gelê Kurd di nava Sûrî û Rojavayê Kurdistanê li beramberî wê zulmê. Hîç zanyariyek heye êdî berperên wê dîrokê jî bêne vekirin di nava van qonaxên cuda cuda yên dadgehkirina wan berpirsa. Bi rastî dadperweriya veguhêz dosyeke gelekî aloz e bi rastî bi hêsanî temam nabe. Lê pirsgirêka me heye ew e çawa em ê wan tawanan tekîd bikin, tekez bikin. Gelek ev e 15 sal di bi rastî rewşa ewlekarî ne baş bû, rewşa yasayî, rewşa siyasî ya yasayî evana hemû jî aloz in. Ev dosyana pêwîstî bi karekê cidî hene. Heta niha hikûmeta Sûriyê bi bi cidî kar li ser nekêriye yan jî karin bêjin heta niha pêngaveke baş derbarî dosya dadperweriya veguhêz Edala Întîqaliye navêtiye. Divê ev dosyana hemû karekî cidî, çavdêrî, bi hûrî kar li ser were kirin ji ber ku dosyên gelek hestiyar in. Jiyana bi hezaran kesan bi ser vê dosyê ve girêde ye. Gelek qurbaniyên vê dosya hene. Dadperweriya veguhêz niha rastî gelek astengiyên mezin li nava Sûriyê dibe. Em pêwîst e li ser sê astan bigunce. Karim bêjim astengiya herî ya herî zêde ya siyasî ye. Divê divê aramiya siyasî li nava Sûriyê çêbibe heta ku Ev dadperweriya veguhêz li Sûriyê qonaxeke berek berev pêş ve. Pêş ve bavêje heta ku heta ku bêhtir bêhtir ew dosya bêne vekirin, ew dosyên berê ew ê ku te niha behs kirin ew jî bêne vekirin û qurbanî werine qerebokirin, ew qurbaniyên wan dosyên beriya niha hatine kirin, beriya 2011 hatine kirin, divê Sîstema dadperwerî jî li nava Sûriyê jî were pêşxistin pêşxistin wek hûn dizanin dam û dezgehên dadweriyê jî li nava Sûriyê jî gelekî rewşa wan gelekî xerab bû. Yasayên li Sûriyê niha jî yasayên gelekî kevin in. Pêwîst e yasayên yasayên nû werin kirin û dizanin te niha jî got derheqê Kurdan Çi komkujî hatine kirin, çi binpêkirin hatine kirin li Helepê, li Hemayê, we dît bê komkujiya Hemayê sala 1980 çi bûye. Lê avakirina dosyên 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 aloz û hestiyar pêwîstî pêwîstî bi bi delîlên bi delîlan heye. Bi şahidhalan heye, bi fotografan heye, wê ku sûret girtine. Ew ê ku li wê de amade bûn ew şahidhalana astengiya çarem ew e jî ku divê dadwerî serbixwe be li nava Sûriyê heta ku bikaribe van dosya hemû veke li pêş xwe. Ser babetê sizadanê doktor yanî li dîf yasayên nû ketêne peyrewkirin nava Sûriya nî û qonaxa veguhêz da û dadgeha tawanan a Dîmeşqê. Siza dê çi bin ji bo tawanbara? Yanî bo nimûne bi darvekirin dê hebit, îdam yan jî bi tenê zîndaniyên heta hetayê û çend sal in û dîf re dê renge berpirs bêne azadkirin û ji bo qereboya jî bi taybet jî li dîf yasayên heyî pêşbîne welatiyên zerermend evên ku kes û karên wana bûyne qurbanî bêne qerebûkirin kî dê wana qerebû bikin? Di yasaya sizayan ya Sûriyê de ku sala 1949 belê sizaya bidarvekirinê ji bo wan kesan heye ew ê ku ew ê ku tawana kuştinê kiriye. Heger ê ku kuştin kiribe gelo ev ê ku Tawanên şer kiribin evana wê çi be? Tekez wê werin bidarvekirin ji ber ku di yasaya sizayan ya Sûriye sala 1949 de heye bi hezaran kes li ser destê van tawankaran van kesên tawan kirine hatine kuştin. Ez wekû kes bêjim bidarvekirin tenê ne bes e ji bo van e. Bi rastî mejiyê mirov Teqebula wê yekê nake, wê yekê qebûl nake pê vana çi tawan kirine, kuştin, îşkence, ez karim bibêjim hezar tiştên din kirine evana. Xelk kes û karên van qurbaniyan dipirsin me çi kiriye, me çi kiriye vana ku van tawankaran ev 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 binpêkirin derheqê me kirin. Bi rastî kîn û zikreşiyeke di dilê van Van kesan de ye vana tawanên şer kirine derheqê xelkê Sûriyê de. Ev berê zeva 15 sal xelkê Sûriyê êş û azarên mezin kirine. Sizaya bidarvekirinê gelekî kêm e ji bo vana. Em Emced Yûsif beriya çend rojan we dît bê komkujiya Tedamûn de ji 40 heya 50 60 kesî di nava çalekê de dikuje dikuje û piştre jî tayir bi ser wan dûla bi ser wan kirin û şewitandin hemû ew ew a hemû jî eveya eveya mirov e ev ne mirov e ev ya kesekî hov e pêwîst e ev kesana ev kesana xelk ji wan bêne rizgarkirin divê divê kes û karên qurbaniyan jî bêne qerebokirin. Gelek spas Doktor Mahir Temran. Pisporê yasayî û siyasî payekê rastexwe yên ji Dîmeşqê digel me dabûn Şamê. Zor spas bû we.